Belê, di ev sala de amara hatiye tomarkirin ji layê Rêveberiya Beravaniya Bajêra Duhokê mangê êk ta ku nûke nêzîkî 600 rîdanê sotinê hatîne tomarkirin. Bara pitiriya rîdan rîdanê pîşopelexî û daristanê bîne ku di rojane de ev di maweyê hefteyekê de di rojane de 20 rîdan heta 21 rîdana 18 rîdanê sotinê yê daristanê pîşopelexî têne tomarkirin. Nêzîkî 10,000 donemên daristanê di ev sala de hatîne sotin. Xendiqîn nav av û bendavan de heft hawlatî di ev sale de xendiqîne. Termê pênc hawlatiya ji layê hawlatiyan ve hatiye derêxistin. Li wê ku li wê rê bînin dem ev kesa xendiqîn hatiye derêxistin. Du kesî dijî ji layê tîmên niqomvanê bi ser bi Rêveberiya Berevaniya Bajêrê li qeza Zaxo û li qeza Sêmêlê leşêvan hatiye derêxistin û hatiye rewanekirin bo pizîşkî dad. Belê, em daxwaziya me ji hawlatiyan ew e ku ev kesên malên wan dûrmadûr pîş û peleq bin hemî bi merbêlekê bête paqijkirin, agirî neberdenê. Ev mihetin karebê, panzînxane, otel, kûgeh ev ê dûrmandûrî we hemî pîş û peleq lê şîn bî, lazim e bi merbêlê ev hemî bêne paqijkirin yan jî bi şeferekê hemî bête paqijkirin. Gelek jî agir pîş û peleqî, agir ber bîte pîş û peleqî, bîtin malên hawlatiyê yan jî kûgeh li wê rê hebin, agir ber bîte û zarar û ziyaneke mezin gihete hawlatiyan. Ku tê tîmên me jî 24 demjimêra di haleta amadebaşiyê de jimare êk êk pênc an ku jimare 115 her rîdaneke li cihetekî peyda bî peywendî bi jimare 115 bikin, bi zîtirîn wext tîmên me digihine cihê rîdanê.